Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan Dem Parti duh li navçeya Enkere li Haymanê Newroz û mitinga hilbijartinê pêkva li dar xist. Bêtirî 500 sale ku gelle Kurd li Anatolia Navîn dijîn. Haymana jî yek civan navçeyên Anatolia Navîn e. Bêtirî Kurdên vê derê şex bizinîn e. Newroza Haymanê da agir hate vêxistin û xortan li ser agir bazdan. Stranbêjê herêmê jî li vê derê stirîn û coşekan mezin di Newrozê da pêk anîn. Berî hilbijartinên şaredariyê Dem Partî bi girseyekê beşdarî Newrozê bû. Parlamenterê Dem Partiyê Ferîd Şenyaşar ji dengê Amerîkayê re hestê xwe wiha diyar kir. Pêş me hilbijartinekê, em dê bo hilbijartina ne a şaredariya tenê ye. Gerek gelê Kurd em îrade xwe xurt bikin. Koe meydana dibe Kurd tine, em gerek em dün bi hilbijartinê, em bin em hene, em milyonanın, em ne Kurdistan etene, em Türkiye her bajari, her navçeyi hilbijartinê xwe dikin. Navçeya Haymanê ji Enkere 55 kilometre dure û praniya rûniştibanê vê derê jî ji Kurdan pêk tê. Newroz her sal li vê derê bi coşeka mezin tê pîroz kirin. Sevim Çemik bixwe Kurdeka Şeyh Bizinî ye. Ew bi devoka Şeyh Bizinî hestê xwe yê ser Newrozê wiha tîne ziman. Newrozê me Kurdgele, ey barış astır, inşallah barış û îbeyreme îsê çime. Newroz ji bo Kurdan cejneka netewî derdikeve pêş. Kurd li ku dibin bila bibin vê rojê wek yekdengiyeka Kurdan dihesibînin. Li Haymanê jî beşdervanên Newrozê ev roj bi daxwazên Yekdiya Kurdan dawî li anîn. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Haymana.